Gom behsa pirsgirêkê ekolojî bikin rastî yan jî pirsgirêkê hawildorê em zêdetir karin bêjin. Di demê di salên dawî de em karin herî zêde jî li herêma xwe bi 10 salê dawî de behs bikin. Gelek pirsgirêk derketin. Girêdayên ku rewşa li vê derê çêbû, girêdayî şerê ku li vê derê çêbû. Yanî hin pirsgirêk cîhanî ne. Wek em bên bêjin germahiya erdê bilind dibe. Ev pirsgirêk ziwabûn di cîhanê gişî de pêşketin. Ziwabûn bandor kir ku gelek çem jî pê bandor bibin. Av di wan de nemîne ya ava wan kêm bibe, baran nema baş tê wek salên çûyê heraret pir zêde bû. Vane hemû hişt ku pirsgirêk mirova zêde bibin. Li ser şer, li ser ku cihê xwe diguherin, li ser ku mecbûr bibin ciyekî biçin ciyekî êdî peydakirina avê jî bû pirsgirêk. Dervî wê em bên di herêmê me de jî wek pirsgirêkên mezinî ku derketin pêş qirêjbûyîna di hewa derket. Ew jî ku girêdayî şer û xerakirina bajaran ku ji xerakirina bajar taybet ji xerakirina em xaniyê bi siment tên avakirin ji wan gelek gaza derdikevin ew gaz pir bandorê dikin rewşa hewayê her biçe xerabtir bibe. Yanî ew li bandorê li em navê bikin îhtîbas herarî bandorê dike ku dereceta yan jî germahiya erdê zêdetir bibe. Şer û bi xwe jî pirsgirêkeke yanî şer demê ku mirov yek mîn tê di mirov tê kuştin. Wer bêje hemû tiştên hawirdorê xira dike yanî çi şînatî be çi heywan be yanî bi sîlahê herî ku yanî em bêjin qirêjiya wê heye jiyanê bi dawî dike. Di vê de hîn zêdetir ku sîlahên kîmyewî jî bi kar tên. Li herêmê me Serêkaniyê taybet me me dît bi dîmen çiqasî zarok bûyî sîlahî yanî hatin berî yanî kesên sivîl hat şolandin. Ne ne tenê wateya ku em bêjin sîlah gerek tenê himberî kesê sivîl neyê şolandin. Sîlah giştî xeteriyekê li ser rewşa hawirdorê dike. Ji ber ku ew bermahiyê madeyê kîmyewî madeyên kîmyewî tê bikaranîn êdî di erdê de nema zehmet e ku ji nû ve paqij bike. Li wê de ne şînatî çêdibin ne heywan karî jiyan bike ji xwe mirov nikarin jiyan bikin û heta li herêmê parastina medyayê bi çendê cara sîlahê kîmyewî hat şixulandin weke herêmeke tê naskirin ku bi şînatiya xwe û bi cihê ku heywan tê de dimînin yanî tiştekî xwezayî hatiye çêkirin li wê derê. Bi dawî dikin. Niha cîhan hemû bi hewcetê ku ev cihê xwezayî bên parastin. Yanî ji ber ku kêm bûne. Em dibînin şewitandinê daristana li cîhanê gişî çêdibe û ew daristan ji xwe ne windakirine gelek yanî 20 sedî ji daristanên cîhanê hatine şewitandin vena jî temsîla bêjin hevsengiya xwezayê çêdikin. Di navbera nişatê însan çêdikin û navbera qirêjbûna derdikeve ew ew ji me re hevsengiyê çêdikin. Ku ew jî biçin êdî qirêjbûna hewayê pir zêde dibe. Mirov nema kare li ser wê erdê jiyan bike. Yanî hebûna mirovan li ser wê erdê dikeve xeteriyê de. Ne girêdayî partiyekê û ne girêdayî bajarekî ye. Yanî her em dibêjin pirsgirêkên hawirdorê sînorê coğrafî û yê siyasî nas nake. Eger xirab bibe wê xirab bibe. Yanî Temûza çû a ku em derbas bûn 2024 dihat naskirin wek Temûza herî germ berî 200 salî yanî tê wate ku ev ê cîhanê gişî ewqas germ hebû. Dibe ku hinek herêm ku bi germbûnê re dikarin jiyan bikin Lê di hinek herêma de mirova jiyana xwe ji dest da û ne tenê em bêjin mirov bi zorê jiyana xwe derbas kir wê mehê lê ziwabûna avê zêde dibe, tadel şînatiyê tê guhertin de di rengê şînatiyê û rengê xwarina ku mirov dixwin çêdibin ji ber ku ew germahiya han dihêle mirov mecbûr bibe hinek tiştên ku bi sala pişta xwe didayê li ser wê Em jêr bê emin xîzayê pê debara xwe dikir êdî ew e winda dibe mecbûr dibe çi bike mecbûr dibe ku mirov wan jî biguherandin ê tiştê ku behsa sedê sala dikir me herêmek wek herêma me ku îtîmada xwe herî mezin ser genim bû êdî genim têkeve xeteriyê ku bi rengekî em bêjin. Xwezayî wek berê çê bibe ji ber ku hewayê ser hatiye guhertin. Tê wateya ku mirovên li vê derê jiyan dikin êdî xeteriya nan nanê xwe peyda bikin. Ji ber ku îhtîmala xwe li ser çandiniyê ne. Tenê ji bo mînakek biçûk lê ev li hemû cîhanê êdî bûye xeterî ku em in xîzayî yan jî mirov zehmetiyê bibînin ku xwarina xwe peyda bikin. Êdî a din ava xwe peyda bikin. Av jî bûye mijarekî li her derê ku gerek av bê parastin. Belkî gelek jî em dibînin wek konferansê navnetewî, wek îtîfaqiyatê navnetewî ku derdikevin gerek av bê parastin, taybet ava çeman gerek bê parastin û ava bin erd kêm bê bikaranîn. Lê nebûna ava çeman yan jî qutkirina wan dihêle ku mirov berê xwe bide ava bin erd. Ava bin erd jî em çavkaniyekî ku nedomdar e ew bi xwe demekê wê xelas bibe. Yanî gerek mirov parastina wê bikin. Heta bikaribin îtîmada xwe nedin ser wê ava bin erd. Ji ber ku çavkaniyekî nedomdar e. Ji ber ku bimîne ji bo ku çavkaniyên di cîhanê de yê avê yê ava zelal yan jî ava ku tê vexwarin pir kêm in. Em her derê bîra bikolin, em avê di binê erd de nahêlin. Ji bo wê jî gerek em ava heyî ya çema biparêzin. Di vir gelekî jî girêdayî siyaseta dewleta jî yanî di herêmê me de pirsgirêka avê ku derket 40 bajarekî bigo milyonek mirov jiyan dike bê av e mecbûr dibe avê bi tanker bibe ew jî tê wateya ku mazot zêde bi kar tê qirêjbûna seyara derdikeve ew qirêjbûn hewayê xera dike însan nikare darekê biçîne nikare bi xwe bi zorê haceta xwe peyda dike ziwabûnekê derkeve pêş di piştî 2019 de taybet piştî 2019 de ev pirsgirêk pir pir li herêma me derket pêş piştî ku stasyonek ava ava elûkî ku av dida bajarê Hesekê ji aliyê dewleta Tirk û çeteyên girêdayî wê ve hat desteserkirin û hat bikaranîn weke em bêjin yanî Sîleh dijî mirovahiyê yanî ji bo karin bêjin siyasetê bi hat bikaranîn. Dî siyaset rolekî mezin dilîze ku hawirdor û pirsgirêkên hawirdorê pir zêde bike. Yanî demê ku ez îtîfaq bi van mirovan bikim ez ê avê bidim wan, demê ez îtîfaq nekim ez avê nedim wan, demê ku şer navbera min wan hebe û ev belkî em bêjin stasyonek bû lê ha herî giring Çemên xwezayî ku têkevin bin destê desthilatdariyekê de. Yanî dibe ku çemên Dicle û Firat herî mînakê mezin in ku menbea wan yan jî çavkaniya wan ji aliyê dewleta Tirk tê. Ve di xwezayê de ev çem di kîja bajarê re biçe yan di kîjan welatê re biçe hinek heqî wî hene. Heta di navbera dewleta Sûrî û Tirkî de him jî dewleta Iraqê de gelek îtîfaqiyat hebûn. Belkî herî dawî 1987 de navbera dewleta Sûrî û Tirkî de îtîfaqiyek hebû navnetewî bû yanî gerek Tirkî her sal yan jî heqê ava Sûriyê 500 metre mukab di saniyê de bidê. Sala di du salê berî wê de herî zêde giyayî 200 metre mukab. Ev tê wateya ku çawa çi çê bibe a dewleta Sûriyê em bêjin niha jî Bakur Rojhilatê Sûriyê îtîmada xwe li ser enerjiyê li çemê Furat dikir yani kehreba wê ji çemê Furat dihat ew kehrebe kêm bû em bêjin bandora wê li ser qirêjkirinê ji ber ku ji çemekî ku diharike dihat. Mecbûr bû ku ew enerjî nema li ortê çi bike jeneratora bi kar bîne. Ji bo ku peydakirina avê ê wê demê tu dîsa dikeve pirsgirêka qirêjbûna hewayê de. Ti pîvan jî li rastî li ser dewleta Tirk de divê yanî ti bêjin hesab ji aliyên navnetewî ji ber ku ev pirsgirêkekî ne girêdayî tenê gelên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê pirsgirêkekî gelekî girêdayî cîhanê ev qirêjbûna çêbibe bandorê li me her kesî dike. Ji xeyrî wê jî ev mirovên ku li derdora wî çemî jiyan dikirin êdî mecbûr bûn cihê xwe biguherin ji ber ku av berê çandinî bê dikirin çandinî li wê derê nema. Nikarin ve mecbûr cihê xwe biguherin mecbûr hicre çêbibe, nizûh çêbibe û vana hemû jî pirsgirêkên mirovahiyê yê ku di pîvanên navnetewî de nabe ti dewlet heqê wê vî rengî li ser dewletek de bike. Çiqasî jî pirsgirêkên em bêjin siyasî di navbera wan de hebe lê. Ev tiştekî berçav ku îro her roj dibînin. Piştî bêjin av kêm bû niha av demê zêde be madê di nav de yê ku em bêjin ku yanî bandorê li başbûna avê dike. Çiqas av kêm bibe ew made zêde dibin. Av nema yanî ne baş dibe yan jî ji bo zîraetê jî dibe mişkile ji bo vexwarinê gelekî Jê re lazim e tu stasyona çê bikî ji bo tu pir paqij bike heta dikaribe. Fe hişk ku em bêjin cûdeta avê jî bê guherandin. Ev bandorê li tiştên yan jî zindiyên di nava avê bi xwe jî dike yanî çi zindiyên di nava avê de be eger ew zêde bû ew bi xwe zindiyana bikujin. Belkî ne tenê ev jî herî dawî jî mişkila Em bêjin mencema zêrî ya ku jê ew madê samî ku ketin nav ava Fûrat de. Yanî her car de ev çem beramberî karanîna ji bo armancên siyasî hatiye hetanî roja îro. Tenê ne li Rojava heta li Bakur jî li Bakur bi projeyên Sedê Lîsorî ku dewleta Tirk weke projekê dabû ber xwe di 2014 xilas bike. Gelek gundên Kurd tê ciyan dikin û dîrokî yanî dîrokê hezarê sala di proje de bû ku bên binavkirin yanî dîrokekê tu winda dike ji ser erdê bes bi çalakiyên gelek sazî û çalakiyên gelek kesên em bêjin hawirdorparêz ev dema proje hat sekinandin lê di planê dewleta Tirk de bû ku dîroka gundên Kurdan li wê herêmê ji holê rabike. Hesenkêf wek mînak ew ku teqrîben hinek kes dibêjin 10,000 sal li emrê wê. Ji ortê bê rakirin yanî hebûna Kurd li wê derê di netîceyê de hedef e ku bê rakirin. Çiqasî jî be ku ev çem heqê dewleta Tirk tê heye ser wê meselen him enerjiyê jî ji bo enerjiyê jî ji bo çandiniyê lê eynî heq heqê dewleta Sûriyeyê jî û heqê dewleta Iraqê. Belkî niha ji Sûriyeyê zêdetir Iraq jî bandor bûye ji ber ku hîn heta tê Sûriyê û qas kêm dibe feçawa ku heta dige Iraqê. Di wê derê jî de gelek kesa Xastan nuzûh li Iraqê ji derdora çem pir çêbû ji ber ku av nema gihişt wê derê gê berê ku digihişt wê derê. Ve vana hemû pirsgirêk in ku gerek di navnetewî de ji bo wê bikarin bêjin pîvan bê dayîn. Weke Bakur Rojhilatê Sûriyê gelek carî me rapor jî da nivîsîn, me bangewazî kir ku ev binpêkirin ne tenê binpêkirineke li ser Miletên ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê dikin li ser pîvanên mirovahî ne, li ser bandora ku yê çê bibe li xwezayê hemû bike. Lê rastî jî ti ti bersivek yan jî ti bêjin tevgerek ji tu alî jî yê ku ban dikin bi parastina mafên avê yan jî parastinan mafên mirovan ti bersivekî ku guhertinê çê bike heta îroja îro jî derneketiye. Heta roja îro jî em jî wek kesên ku belkî beşê avê girêdayî wan em berdewam in di van bangewaziya de ji ber ku jêdera avê ji wê derê li vê derê tu çiqasî yanî tu nikare tiştekî biguhere ku jêderê de guhertin çênebe. Yanî karîsetekî ku li devrê şer karîsetekî mirovahî heye ku gûlo berdewam bike. Yanî çem çiqasî te'dê dike Ku bi vê qutbûyînê li yanî nebûna avê li herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê. Yanî karîsetê mirovahî em her dibêjin ne tenê yanî karîsetekî girêdayî kesên ku siyasetekê wan jî cuda li Bakur Rojhilatê Sûriyê heye ya di bin banê rêvebiriya xweser e em behsa mirov dikin. Mirovekî ku mafî wî heye di vê derê beramberî karîsetekê ye. Eger neyê guherandin ev rewş. Ji ber ku gelek sînaryo hene kesên ku pisporî di milê avê de ku ev av dakeve wê çiqasa koçberî çêbibe, wê çiqasa ev meselê tewlîd taqa yan jî enerjiya ku bi kar tê wê çiqasî zehmetiyê herêm bikişîne ku ji ber ku nikare kehrebê bide tê wateya nikare misteşfeya birêve bibe, nikare firnan hev hemû wê bibin ser enerjiyek din ew jî enerjiya meselen jenerator û xeyrî wan ew tê wateya ku yanî bandora wan heye ji bo qirêjiya avhewayê. Pevayana hemû jî li beramberî Bakur Rojhilatê Sûriyê zehmetiyên mezin in. Eger em ne dewleta Tirk siyaseta xwe hemberî avê neyê guherandin û ziwabûna ku çê bibe tadeyê li keskatiya herêmê bike ku beşekî mezin ji aliyê herêmên Furatê jî em dibînin çiqasî şînatî heye û piştî rastî jî êrîşên DAIŞ'ê û dewleta Tirk jî ewqasî bi hezaran dar hatin jêkirin û hatin qutkirin. Lê em bi hewldanê me ku em bikaribin vê şînatiyê vegerînin, hemberî wê em beramberî siyasetekî ku av qut bibe. Av qut bibe tê wateya zehmetiya ku tu karibû wê şînatiyê dîsa vegerîn wek berê yan jî dikaribe parastina avhewa yan jî ne tenê parastina xwezaya Bakur Rojhilatê Sûriyê bike û xweza li kû derê jî bi parastina wê mafekî navnetewî ye. Ne tenê mafekî gelên vê derê ye. Em behsa xweza û em bêjin parastina daran dikin lê mirov ana hemberî karesetekê ne li bajarekî ku Hesekê berê ava xwe karîbû bigirta ana avê nagire. Li ser wê di koçberê ku ji Serêkaniyê hatin yê ku pirsgirêka wa avê tune ye hatin Hesekê bê av man yanî ji erdê xwe hatin derxistin û ava wan ser we hat qutkirin. Ev di ti yanî di pîvanê xwezayê de ji xwe ev ya qirkirineke xwezayî qirkirineke ekolojî qirkirina ku di erdê kesan yê xwediyê wê nî resen ji wan bigire û ava wan tu ser wan qut bike. Fe qirkirin ne ji bo mirova tenê qirkirin ji bo xwezayê giştî tê çêkirin bi destê dewleta Tirk. Xwe yanî dagirkerî bi xwe qirkirina ekolojî dike. Ji bo yanî em kambên dijî wê temamen. Lê ev heta anan jî em belkî Efrîn dibînin. Efrîn kesên ku li wê derê jiyan dikirin îhtîmada xwe li ser dara û li ser darê zeytûna taybet Piştî ku ew dagirkeriyê herî kêm yanî îhsayê dawî nîv milyon dar hatin qutkirin û hîn jî berdewam e ku ew dar tên jêkirin dewsa wan avahî çêdibe yan jî tên neqilandin bajarên Tirkiyê. Vevane hemû qirkirinên xwezayê ne yê ku pîvanên navnetewî evane tên wateya sûc. Sûcên di heqê dewleta Tirk de lê rastî jî em dibînin dualîtî nêzîkatiyê dewletên navnetewî heye dema mijar dibe Bakur Rojhilatê Sûriyê zêde tevger çênabe yan zêde denggirin çênabe bi rixmî çiqasa kes xwe dibînin jîngehperest, hawirdorperest, ekolojîst lê em tên rastiyê de em pratîk pir kêm e. Ji bo wê jî ne tenê herêmê me hemû cîhan di xeteriyê de ye ku çem di siyasetê de kar bên. Yanî li kû derê be ne tenê li Bakur Rojhilatê Sûriyê be ku çem bibe bêjin adatek di destên dewletên desthilatdar re tê wateya dawîkirina yanî xwezayê. Ceq ceq bi xwe yanî bêjin çiqasî çemekî biçûk e lê di bajarekî de ku bajarê Qamişlo de jiyana wî hemû bandor kiriye. Ji ber ku lê vegerin çê dikin çawa bû çemê ceq ceq berê kesên ku li wê derê jiyan kirine kesên temenê xwe mezin dibêjin bajarê Qamişlo li derûrê ceq ceq çêbû. Ji ber ku çemekî zelal bû ji ber ku çemekî karîbûn çandiniya xwe lê bikirina heywanê xwe Lê xwedî bikirina hinek kesa ji wan got jê vedixwarin ji ava çemê ceq ceq ji ber ku avekî ewqa zelal bû. Li muqarene dikin li bakur belkî li Sêvîn û Qamişlo bi hev ve ne çi av li wê derê pir zelal e. Dema derbasî vir dibe cê wê hat guhertin yanî ji bo derbasî herêmê me nebe ava qirêj tenê derbasî vê derê bibe. Yanî tu xwezayê gişî dîzayn dike li gorî berjewendiyê xwe yê siyasî. Vana sûc in. Ava qirêj derbas dibe hemû bajar de rengekî netendurist çêkiriye insan nexweş dikevin insan zarok herî zêde bandor dibin mecbûr dibin ku hinek alternatîf çareseriyê alternatîf bibînin ji bo van pirsgirêka bi rixmî min ku çareserî bi xwe çareserkirî bû niha pirsgirêk derketiye gerek ew çareser biba ne em niha li projekî bigerin em çawa ceq ceq paqij bikin Mirina çemekî yanî tu çemekî dikuje çem jî jiyanek wî heye. Jiyanek wî heye dema tu wî dikuje tu hawirdora wî hemû dikuje tu hedefê ku ev çem ji dordora xwe giş çêkiribû bi şînatî bi heywanê lê kom bibe bêjin nîzamekî bî ekosîstem derdorê wê bi wekî beşekî ku ji bo parastina xwezayê tu hemû dimirîne. Niha em dibînin xabûr mir yanî nema. Çemekî ku bi hezarî salan di hat heta Hesekê piştî dagirkeriya Serêkaniyê Xabûr hat sekinandin. Heta beriya di 2019 de sûretên Xabûr heye. Xabûr çemekî ku ew erdê derdor xwe giş kes kiribûn. Îro tu biçî Xabûr tu erdekî ziwa dibîne. Ji ber ku yanî niha li gorî kesên ku va mijarên Xabûr jî çopînin dibêjin agahiyên heyî ku li wê derê hat sekinandin. Li serê kaniyê de aliyê Til Temir de di aliyê çete ku îro hene hatî sekinandin yanî çem bi xwe xwezaya xwe hîna heye. Ji ber ku di demê baranê taybet de di 2019 de feyedan di çemê Xabûr de çêbû. Vana hemû mijarê ku em dîzayn em destê xwe davêjin dîzayna xwezayê de. Wê demê em ê bende bin ku bertekê xwezayê jî hebin. Bertekê wê bi ziwabûn be, bertekê wê bi feyedan be, bi zilzal be. Ne gelek pisporên di mijarên xweza de zilzala ku di navbera beriya di sala de çêbû vegerandin ku sed pirsgirêkek ji pirsgirêkê ku zilzal çêbû. Çiqas mirova jiyana xwe ji dest da. Vana yanî di nerîna min de wek ez bînim bertekê xwezayê mecbûr derkevin hemberî ku em çi dikin. Em çi çalakiyê me çi bin wê ew wilo jî li me vegere. Ji bo wê jî em mecbûr in wek mirovên weke erkekî li ser ser piyê hemû mirovên ku li ser rûyê erdê jiyan dike ku em vê jiyanê biparêzin yan jî em vê cîhanê vê erdê biparêzin ne tenê ji bo me ye ji bo kesên ku li pişt me jî bikaribin li ser wê jiyan bikin. Di nerîna min de şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê weke pîvanê ku em şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê dibînin di armancê xwe de ew şoreşeke ekolojîk di nav de ku em bikaribin pîvanên ekolojîk bikin esas ji bo rêvebiriyê. Yanî ne wilo be her dem wê desthilatdarî ji bo berjewendiyê xwe xwezayê bi kar bîne. Heger guhertin di rengê sîstema rêvebirinê çênebe wê her dem pirsgirêk hebe. Di Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de cudatî çi bû? Demê ku di rêvebiriyê de guhertin çêbû desthilatdarî wek em bêjin beşek pîvanekî ku em dijî wê navendîbûn em pîvanekî ku em dijî wê herêmîbûn kes bi xwe bi xwe biryara xwe bidin. Kesên ku li ser erdê jiyan dikin li herêmekî coğrafîk jiyan dikin eger biryarê wan destê wan de be nahêlin ev pirsgirêk çêbibe. Eger Nisêbîn bi xwe biryara xwe bide û Qamişlo bi xwe biryara xwe bide wê çemê wê çemê ceq ceq bihataya heta vê derê. Eynî wilo jî çemê Furat. Gel bi xwe dikarin van mijara biryar bidin, heger ew biryar di destê wan de baye xweza xera nedibû ji ber ku hedefê wan bû ku derdora xwe biparêzin. Ekîd kesên ku Hesenkêf bi hezarê sala ana berdewamiya wan heta ana jiyan kirine qebûl nedikir gundê wan têkevin bin avê de û biçin mecbûr bibin koçber bibin navê bajarê Tirkî. Yanî ne bajarê ku Bakurê Kurdistanê mecbûrî biçin ciyekî din ne eynî ziman ne eynî çand tiştekî guher di jiyana wan de hemû tê guherandin. Ti kesî miletê xwezayî yan jî miletê em bêjin resen yê ciyekî qebûl nake ciyê xwe biçi ciyekî din. Bi xwe ev sîstemek xwezayî ye. Heta yanî bi gotinên kesên ekolojîst û miletê xwezayî Pir rolekî mezin dilîzin di parastina sîstema xwezayê de. Yanî ew ê herî diparêzin ji ber ku li wir jiyan kirine, nas dikin, zanin êdî beşek ji wê xwezayê ne. Yê ku nû bên wê derê wê têkiliyê fêm nakin û bi wê têkiliyê jî nahisin. Eynî wê têkiliya mirovahiyê bi xwezayê di Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de ev e her em pê ban dikin. Xweza û zindiyê xwe ne qutkirîne ji mirovahiyê ji mirova. Mirov beşek ji vê xwezayê ne navend e. Di cîhanê de ew rewşa ku însan yan ji mirov navenda hemû xwezayê ye. Vê hişt pêş bikeve ku mirov her tiştî ji bo xwe bi kar bîne. Em dixwazin vê nêrînê bişkînin ku mirov beşek jê ye ku bi hev re ne. Ne zindiyên din karin bên mirovan jiyan bikin ne mirov karin bên zindiyên din jiyan bikin. Ji bo wê pêwistiyekî şoreşekî ku Rastî jî pîvanên rêvebirina civakê bên guherandin, pîvanên dewletnetew bên guherandin. Pêwist e ku di vir de guhertin çêbibe û ez her dibêjim jî ji rastî jî ji cîhanê hemû tê xwestin parastina şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê bikin. Mînakeke ji bo hemû gelan ku çawa bikaribin bi xwe biryarê xwe bidin, bi xwe jiyan bikin û bi xwe çarenûsa xwe yan jî pêşeroja xwe diyar bikin.